gelê mirovên hêja û biromet. Divê em bizanbin ku ev cîhana fire, ev dunyaya mezin têra me tevan heye. Xwedayê dilûvan vî cîhana xweş emanetê me mirovan kiriye. Ji bo ku em li ser rûyê zemîn xweşîtiyê, aşîtiyê, sulh û selametiyê, evîntî û mihebetê saz bikin û ava bikin. Divê em rêz û hurmet ji tevayê zimanan re, ji baweriyan re, ji çandan re, ji şaristaniyan re, ji gelan re, ji nîjad û irqan re nîşan bidin. Ew kesê ku ji mirovahiyê pay standibe, divê pivî ewayî bibe. Lê ew kesê ku weka gurê har be, bêguman ji van tiştan re rêz û hurmet nîşan nade, ne xwe nas dike, ne Xweda nas dike, ne jî mirovahiyê. û divê em bizanbin ku wezîfe û peywira me çi ye, em li gor wî tev bigerin, li gor wî hereket bikin. Lewra navend merkez însan e. Dema ku însan baş bibe, hemî tişt baş dibin û dunya xweş û geş dibe. Lê dema însan xirab bibe, hemî tişt jî xirab û wêran dibin. Xwedayê dilûvan me ji wan mirovên ku daxwaziya wan, xwestina wan xweşîtî ye, aşîtî ye, biratî ye û tevayê cureyên başîtiyê ne, Xwedayê dilûvan me ji wan bigerîne û firsetê nedete zaliman, bêbextan û kesên ku niyeta wan, armanca wan xirakirin û wêrankirina dunyayê ye û xirakirina aramî û huzûra mirovan e. Emanetê Xweda bin, bimînin di xêr û xweşiyê de.